Li bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê komeleyeke xêrxwazî korsên fêrkirinê bêberamber ji xwendekaran re pêşkêş dike. Komeleya Hesekê ya xêrxwazî korsên bêberamber ji xwendekarên qonaxa seretayî û navendî re birêve dibe. Bê gotina serperiştiyarên evê projeyê, rewşa perwerdeyiyê li dibistanên fermî pir xirab e û xwendekar ti sûda cidî li wan wernagirin. Wek em tev dizanîn jî medaris jî nema wek berê ne, ket nahiya tedrîsî di ne wek berê yî û nikarin mamosta jî bînin malê xwe ji bo van zarokê xwe. Fe em wek Komela Hesekê ya Xêrxwazî me dî û em karin dewrene ji tilaba re vekin. Bi rastî ana dewra tilaba ê sifê niha a fîzya li cem me heye di ser 24 tilaba re ye û dewra a riyadiyat ew jî ê sifê niha di ser 25 tilaba re ye û dewra sefa 56 ew jî madda riyadiyat di ser 20 tilabê biçûk re ne. Mamosteyekî ku kursên bêberamber dide dibêje ku bi sedema hejariya xelkê ew nikarin zarokên xwe bişînin peymangehên taybet ên fêrkirinê. Û rastî ev dewra me yî mecanî jî li Cemîya Hesekê yanî ji ber wed'ê xelkê yê gelek zehmetî heye li dewrata vekin, bihanê xelk nikarin giş heqê dewrê xwe bidin. Fe me firsak çêkir ji şagirtê Hesekê re karibin bên dewra fîzya û kîmya û riyadiyat li Cemîya Hesekê bibin. Bi rastî yanî em wek însanên Kurd jî em divê em alîkariya miletê xwe bikin. Yanî ev ji destê me tê. Şagirdên ku tevlî van kursan bûne, razîbûna xwe ji asta fêrkirinê nîşan didin. Walla şerê min narin medersa û meheda ji ber inu vê dekê baş e û yanî inu vê dekê ji me re qenc dir û medersa fewda ye û mehed jî pere gelek buhan e vê dekê belaş em jê bêtir fêde dikin û ustazê me jî gelekî baş e û yanî inu vê dekê baştir e ji medersa. Li gorî pisporên perwerdeyiyên li herêma Cizîrê ev sala xwendinê ya herî xirab e li Rojavayê Kurdistanê. Bi taybetî piştî ferzkirina programên xwendinê ji aliyê Rêveberiya Xweser ve. Çimkî bi gotina wan êdî xwendekar di navbera biryarên rêveberiyê û hikûmeta Sûriyê de bûne qurbanî.